Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşevana emîr behsa hetî Resulullah aleyhissalatu vesselam û şeytan em bikin. Şeytan hatiye civatê û hetî Resulullah sohbet kirine hîlê xwe ji hetî Resulullah re gotiye em behsa wî bikin. Îca dibê Muaz bin Cebel ji Îbnî Abbas rîwayet kiriye gotiye ku Îbnî Abbas gotiye. Gotiye em li ba mala zatekî bûne hetî Resulullah li wê derê bûye, Hezretî Umer jî li wê derê bûye û hinek sahabiyê din jî li wir bûne. Li derva yekî gazî kiriye gotiye gelo îzin heye ku ez werim hindir. Îzin heye, îzin tune ye. Dibê hetê Resulullah li civatê fetilê sehabiya re got hûn zanin ev kî ye viyê derve got me got ya Resulullah wallahi em nizanin got got viya şeytan e. Hatiye ku were hindirê got ku wiha got Hezretî Umer miyê canî bû naka şûjina got ya Resulullah îzna min bidî ez herim viya bikujim. Bira Umer ji viya helas bibe dibê Hezretî Resulullah aleyhissalatu vesselam jê re got ki ya Umer bisekine qey tu nizanî heta belî wextekî muhlet ji viya re heye ev ya nayê kuştinê ev ya wê sax bimîne. Ku wiha dibêje Hezretî Umer rûdinê. Hezretî Muhammed aleyhissalatu vesselam dibê derî vekin bira were. Dibê derî vekirin hat hindir. Ku hat hindir û ya Muhammed selam li te be û ya ehlê Müslümîn selam li we be jî. Dibê Hezretî Resulullah aleyhissalatu vesselam got kî selam selama Xweda ya lanetî. Dibê Yekî ku extiyar e wextê ku ketine hundir û çavê wî li berjor dinêrin û serî wî pir mezin e weka serî fîlê, lêvê wî weka lêvê gamêşa û şeş ya jî heft hemû bi çena wî ve hebû. Yekî bi vî awayî bû dibe ket hundir. Îca dibe Heta Resulullah aleyhissalatu vesselam jê re got kî yani tu hatî virê çi tu ji bo çi hatî? Dibe wellahî ez mecbûr bûme loma ez hatime ez mecbûr nebûme ez nedihatim. Heta Resulullah dibe mecbûriyeta te çi ye ku tu hatî? Dibe ya Resulullah dibe ya Muhammed dibe Xwedayê Teala meleketekî şand ew meleket ji min re got here xwe Muhammed li filan derê ye sehabî li dora wî ne here hîlê xwe yê ku roja ku te bavê me Adem diya me Hema diya me Hewa xapandiye û heta nîro tu însana bi çi awayî dixapînî jê re bêje bira Müslüman önlema xwe bisîne. Ez ji vê bûnê dibê hatime ya jî dibê wellahî ez bi kêfa xwe nehatime û nedihatim jî dibê. Heta Resulullah aleyhisselam dibê de bêje. Madem tu hatiye dişte suala pirsim tu caba me bide. Dibê ey lanetî di dunyayê de em pir dibê tişkî acisî. Şeytan tabi dibê kî ku Xwedayê Teala min şandiye gotiye re rast xeber de ya Muhammed. Gotiye rast xeber de eger ku Xweda ji min gotiye ku tu rast xeber nedî ez ê bakî wisa bînim ez ê te hûr hûrî bikim weke arvan felaketkî pir mezin bînim serê te ez mecbûr im rast bêjim. Wellahî di dinyayê de em pir ez te acisim. Em pir ez te acisim, em pir ez te acisim dibê. Diviya zanbe yanî. Peki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dibê ki tu piştî min ji kî acisî? Dibe ew gencê ku teqwa ye, bi gencîtî li mêj dike, bi gencîtî rojî digire, bi gencîtî selewata dide, bi gencîtî ji dê û bavê xwe re hurmetkar e, ji însanan hurmetkar e, di emrê Xweda de ye, ez ji wî asim dibim. Kêfa min ji wî re nayê dibe. Peki dibe Piştî wî tijkî asî dibe ew alimê ku teqwa ye û nefsa xwe ji tiştê şüphelî jî dûr dike, ez wî pir asim dibim. Piştî wî dibe tijkî asî dibe ê ku pir paqijiyê dikin kêfa wan ji paqijiyê re tê dibe ez ji wî pir asim dibim. Dene şeytan dixwaze ev bûy meriv re tuhatê mîske mîza meriv meriv de were û meriv bûye wayî li mêj bike. Şeytan ji wî ji wî hez dike. Peki dibê başqe tu ji kî acisî? Dibe ew feqîrê ku şikurdar be ez ji wî pir asim dibim. Ê pekî Hezretî Resulullah aleyhissalatu vesselam dibe tu çawa zanî ew feqîrê şikurdar e? Dibe ya Resulullah feqîrê şikurdar bi vî awayî ye çaba nîşan dide ji bûna ku perî wî xwarina wî çê bibe. Bû bû nebû naçe pir ji xelkê re nabêje ez birçî me bidin min filan bêvan. Xwe dernaxe derva a ew ya şikurdar e ez ji wî ya pir asim dibim. Pekî dibê piştî wî tişkî acisî dibê piştî wî jî ez ji zengînê şikurdar acisim dibê. Ez nefret jê dikim dibê. Pekî dibê zengînê şikurdar kî ye tu bi çawa wî nas dikî? Dibê zengînê şikurdar ê ku malê xwe wî milkê xwe wê serweta xwe bi helalî kar kiriye û bi helalî dixwe û zekata wî dide, sedeqê wî dide, dide xelkê jî a ji wî ya pir acisim jê nefret dikim. Heta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dibê ki pekî ya şeytan dibêje ku ümmeta min di wextê de rabe li mêşke çi dibeşte ku li mêja xwe dereng neke çi dibeşte şeytan dibê ya Resulullah sitma nexweşîna sitma min digire ez dikim dîn bibim dibê. Çikî ez naxwazim ku ji xwe li mêşke hele li mêşke jî ez dixwazim ku dereng li mêşke. Çima pekî dibê sitma bi te digire? Ji bo çi tu wisa dibî ku umet li mêj dibe ya Resûla ku umet li mêj dike ji re xêr tê. Di ara wî û Xweda de perde namîne. Diçe rukûê nêzî Xweda dibe, diçe secdê xêrê pir mezin kar dike. Ez naxwazim van xêra bigijêkê, ez ji wê bûnê ez jê asim e. Peki ayet Resulullah dibe ki ê ku rojî digire çi dibeşte? Ê dibe ya Resulullah di rojê de ji îmsakê yanî ji paşî ve hetanî mexrib dibe ez bi zincîra têm girêdan dibim. Ew hat serê min dibe. Peki dibe ê ku diçe hecê çi dibeşte? Ê ku hec dike çi dibeşte? Dibe wê çaxê çu dîn dibim dîn. Çünkü en Wezîfa mezin hem bi pera hem bi beden bi eziyet tê kirinê hec e, a divê wiya gava tîne cî ez divê ez dikim dîn bim. Pekî dibê ê Quranê dixweyne çi dibeşte? Dibê ê Quranê dixweyne her wekî ku ez agir de dişewitim dibê ez dişewitim dişewitim dibî away dim. Heta Resulullah devam dike sualê xwe dibê pekî ê ku sedeqa dide çi dibeşte? Dibê ya Resulullah dibê sedeqa heye ya her wekî goştê carê min bi testerê jê dikin. Weka em bêjin îro bi birrekê a didêkê jê dikin bi birrekê ji awa haqa êş dike ve canê min. Heta Resulullah dibê çima van tiştê dinê ku min got bi sedeqa daha pir aç dibê ê dibê ya Resulullah dibê sedeqe tiştekî pir mezin e. Li ba Xweda dibê qîmeta wî pir e ku meriv malê xwe, milkê xwe, perê xwe rebe bi destê xwe bide hinekî dinê. Çimkî dibê gava însanê ku sedeqa dide Xweda Teala berekete dike malê wî dibê. Malê wî kêm nabe malê wî zêde dibe ez jê asim dibê. Dibê ê ku sedeqa dide xelk jê hez dike xelk behsa wî bi başiyê dikin ez naxwazim xelk behsa wî bi başiyê bike ez jê bûnê jê asim dibê. Û dibe sedeqe di ara wî û cehennemê de dibe mertalekî naylek vî însanî di cehennemê de bişewite ez jê asim dibe. Û dibe sedeqe bela û musîbet û keder û derd û kula ji wî însanî dûr dike jê bûne jî ez pir jê asim. Pekî Hezretî Resûla dewam dike behsa hinkî sahabiya dike dibê Tu di heqê Hezretî Ebûbekir de tu dibê çi? Dibê ya Resûla dibê Ebûbekir zatekî wisa mezin e. Wextê wextê cehaletê li dû min nedat. Min kir nekir li dû min nehat. Îca îro ew ê li dû me re dibê ez nikarim pê dibê. Ew pir mezin e dibê. Pekî dibê tu di heqê Umer de yanî Hezretî Umer de tu çi difikirî? Dibê ya ya Muhammed bê wellahî cihê ku Umer li wir e ez ji wê derê direvim dibê. Ez ji wê meclisê ana el virê me jî ez ditirsim ji ber ku ez emrê Xwedê hatine vir el virim. Ez jê pir ez ditirsim yanî. Pekî dibê hed Hezretî Osman tu heqê wî de çi dibêjî? Ê dibê wellahî ewî min xistiye wiha nava destê xwe digvêşe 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 dibê ew jî zatekî pir mezin yanî. Heta Resûla dibê Xwedayê Teala heta belî zemanekî muhlet daye te û muhlet daye me jî û meta min jî em belê emrekî bike. Ku wiha dibêje şeytan dibe ya Muhammed kêf neke dibê. Xwedaya Teala muhlet daye min rast e heta qiyametê muhleta min heye ama hetanî ku ez karibim ez ummeta te bi awakî bixapînim bixapînim ji bo ku ez wî bibim bibim ser kufrê. Amaca min ku ez ummeta te ji Îslamê derxim ji te dûr kim ji Xweda dûr kim bibim ser kufrê bi hêdî bi hêdî awa çawa dibe kêfa te tê dibenê gerek kêfa te ne ya Muhammed dibe. Pekî dibê di nava vana de nikarî bi kî dibe wala ê ku îxlaslî be, ê ku dîndar be, ji dil dîndar be, ne dîncî be dibê ez wiya pir ditirsim, ew ya îmanê xelas dikin dibê. Pekî dibê ê ku ehlê Xweda ne, teqwa ne, dîndar in, tu wan bi çi nas dikî? Dibê însanê ku ji dînara û dîrhema yan em bêjin weka îro zêra û mark û dolar û filan hez neke, ew ye dibê teqwa ye, dibê dîndar e, ehlê Xweda ye, bi Xwedayê xwe digire. Ê ku zêde tapmêşê pera û dolar û zêr û ersa û xaniya bû, a dibê ew ya îşî rehet e dibê ez derhal wî dixapînim, wî dibim. Li mêş pê nadim kirinê, zîna pê dim kirinê, rojî pê dim xwarinê, her îşî pê dim kirinê dibê. A dibê ferqa wan ev e dibê. Yani dibê ya Muhammed viya baş bizan be. Ji însana du tişt pir pîs in. Yek hezkirina mal, ê di diye hezkirina meqam, qoltix yanî. Gava însan cigî dibe em bêjin şef dibe, midir dibe filan, oca mezin dibe wa baskê ji wî tê qey bû tiştekî. Halkî pîsiyê xwe diskê xwe da. Hemaliya wî dike hal bikî. Kî ye yanî? Wê sibê bimire teke vê axê anî. A dibê ez wî vî qoltixî mezin dikim, ez wî vî malî milkî mezin dikim, ez wî dixapînim û dibê min ji xwe tu mezin î, tu ne yek îbadet bikî, ne yek tu rojî bigire ew jî nagire dibê. Ya Muhammed wê baş guhe bide min, bira vana ji guhe bidin min, ez ji we re bêjim dibê ê min 70,000 zarokê min dibê hene. 70,000 zarok dibê. Her zarokekî min jî 70,000 şeytanê wî zarokî hene. Dibê ez yekî vala nayêlim her yekî dişînim cîkî. Hineka dişînim pîrekê extiyar, hineka dişînim pîrekê yanî qîzik, hinekî kurika, hinek genca vesaire alima ez wezîfe didim timama ez nayêlim vala bimînin ji bo ku heta karibin ummeta te bixapînin ser dînê îslamê derxin. Dibê sohbet ku wiha dewam kir, dibê şeytan di vir de got ya Muhammed bira ummeta te bi îbadetê xwe fexr nebe. Gelek însan hene bi îbadetê xwe fexr dibin, ez jî wan mezin dikim, ez dêm ji xwe wa tu nimêj dikî Xwedê wê te ef bike. Wa tu rojê digirî wê Xwedê te ef bike. Hal bikî haya wî jê tune, ez ser nimêjê berî vir de dikim, wir de dikim, tu ser dixim aqilê wî ku nimêja wî Xweş çê nebe, ew jî bi limêja xwe fexr dibe, ji hinekî gunayê din dike, ji wî tirê qey limêj wî xelas dike, teqwa wî xelas dike. Ez ev im dibê. Ez dibê ez ji te re mesela rahîb Basîsa Bahîra bêjim, baş guha bide ke dibê rahîb kî hebû li memleketekî dibê 70 salî dibê ji Xwedê re îbadet kir dibê 70 sal. Bi teqwatî îbadet kir û wisa hatibû derecekî li ba Xweda duayê ku dikir qebûl dibû. Ku biçûyîna ser kîjan nexweşê pir giran jî ku jê re hema dua bikin ew nexweş baş dibû. Yekî wisa bû dibê min wî xapand dibê min wî bir ser kufrê dibê. Ez te re wî bêjim dibê. Ez çûm dora wî dora wî dora wî hêdî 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 dibê min araqê pê da xwarinê ewil. Min got çika tama viya binere. Dibê min zîna peyda kirinê bi pîrekekî. Paşê min wê pîrekê peyda kuştinê. Min got wellahî tu nekujî wê xel viya bibîne wê wê sibê hamîle bibe zikê mezin wê bêjin te kiriye falan wê bikuje min bida kuştinê. Dibê paşê ket ber sekeratê li min got ez ça bikim. Dibê min jê re got ki serê xwe ji min re ava secde bike. Ji min re secde bike ez ê te xelas kim. Dene wextê sekerata mewtê pir zehmet e. Şeytan jî tê qarşî însana dibê ji min re secde bike. Ê ku jê re secde kir çû qediya êndî yanî. Ya Rebî tu mihefaza me bike yanî. Dibê rahîb ji min re serê xwe ava xwar kir, ji min re secde bû dibê min got ez ji te dûr im, ez ji te dûr im, ez ji te dûr im dibê. Ber bi cehenemê dibê çû yanî. Ez dibê ew hat tînim serê însana dibê. Bira ummeta te baş goya bin nekê dibê. Heta Resulullah sahabî re dibê baş godarî bikin. Û baş ji xelqê re bêjin yanî. Dibê ya Muhammed dibê şahê virekçiya ez im. Mezinê mezinê en virekçî dibê ez im dibê virekçî jî dibê dostê min in hevalê min dibê kêfa min ji virekçiya re tê dibê. Û dibê baş bizan be ku Hawa û Adem jî yanî diya me Hawa û bavê me Adem jî dibê yanî ku di cennetê de min wan xapand. Min wan ez bûm sebeb ku ji cenetê min wan derxist derketin mesela. Min got min ji wan re sond xwar bi vira min got Xwedê gotiye vê îviya jî awa awa bixwin û xwarin dibê Xweda Teala wan ji cenetê derxist dibê. Dibê ê en ku kêfa min jê re tê ji wan însanê kêfa min ji wan re tê ê ku bi vira sond dixwin. Mesela ne wisa dibê wellahî wisa ye. Hele hele pirê esnafê me sond dixwin bira baş guya bidine kê van esnafê ku bi vira sond dixwin bira zamik hevalê şeytan in. Dibê wellahî ji vî gomlekê baştir tune, wellahî ji vî pantorê baştir tune, wellahî ji vê xwarinê baştir tune. Sond dixwin mesela. Here bigere wellahî tu vê fiyetê nabînî. A dibin dibin hevalê dostê şeytan mesela ne. Dibe ê ku kêfa min ji wan hat ê ku xîbetê dikin, fesadiyê dikin, nava xelkê de diçin tên dibe pir ji kêfa min ji wan hatê dibe. Û dibe ê ku em pir ji kêfa min ji wan hatê ê ku li mêj nake, rojî nagire û ê ku li mêj bike jî ku dereng li mêj dike dibe. Çunkî heta ku ez karim dibe ez nayêlim ku van însana li mêj bikin dibe. Ez nayêlim dibe. Dibê ez te re bêjim ya Muhammed ez bi çawa tênim serê însan. Dibê wextê wextê li mêjê tê însanek ra dibe ku wê li mêj kedin bisekine lo. Wê nû azan te çi ecele te vî fîlmî sêrke ji ka vî dîzî serket ka vî kitabê bixwîne ji ka wan mêvan hatine va tu çi filan derê va tu birê da kî li kîja mewqiyê be dibê bûya way ez pê re muamele dikim nahêlim ku ku li mêj bike heta ez karim ez nahêlim li mêj bike. Ku eger ez nikarim jî qenebe ku li mêj dike dim baş e xêra sed wê ceribatine ca xêra yekî wê ceriber adetiya wê ceriber ez biya we dikim dibê. Eger dibê xebera min nekir çû ser li mêjê ez ser li mêjê çim dora wî ecer dibim li vî alî binêre ecer dibim li vî alî binêre edem li pêşiya binêre edem ku gelo filan kes îro were neyê deynê te filan kes bide te nede te ez weswesê dixim zikê wî qelbî mêjiyê wî ku yaniş dixwîne yaniş wan hereketê li mêjê dike ku hişî wî fikira wî ne li xwe daye. Edên bira hişî wî li cîkî din be. Eger dibe di vir de jî ez başarmêj nekim, ez nikaribim mêja wî xelete bikim dibê. Ez dibê ez jê re dibêjim ki ecele li mêj ke îşê te heye. Eger dibê bûya wa jî ez nikaribim dibê Dibê gava însan dibê gava însan bi cimaet li mêj dikin, du mele li mêj dikin, hinek mele hene teqwana wisa xweşik li mêj dikin, dibê ez diçim wê cimaetê de ez benik kindir dixim stî însana berî mele wî dibim rukûê, berî mele wî ji rukûê radikim. Berî mele ez wî dibim secdê, berî mele serî wî secdê radikim. Evan însanê ku berî mele diçin Rukûê diçin secdê, ji secdê rukûê radibin, roja qiyametê dibe serê wan bibe weka serê kerê. Û li mêja wan jî qebûl nabe dibe. Çikî gere ewil mele serê xwe dene, hê paşê ê piştî wî serê xwe dene dibe. Ez wiha tênim serê wî. Dibe ku ez bi wî jî nikaribim, wextê ku dibêje Allahu Ekber, ez enyayê paçê dikim, ez pif dikim pozê wî de wî aha ji hev vedibe, ez şeytanekê dixim zikê wî, di zikê wî de diçe tê nava xwîna wî de. Weswese dixe qelbê wî bi wî awayê din belkî ez wî bixapînim belkî li meja xwe yaniş bike dibê. Îllayê îşê min karê min ku ez umeta te ji ser rê derxim dibê. Karê min ev e dibê. Dibê ya Muhammed dibê tu baş bizanbe eger ku bi min be ku ez hetanî karibim ez nahêlim yek ferdekî umeta te pîrek be zilam be ji te re hurmet bike, ji Xweda re îbadet bike. Ez nahêlim dibe. Ez ê berê tu mama bidim cehennemê dibe. Bira baş min xweda dikin dibe. Îşê min ev e dibe yani. Ez ehlê fesadiyê me dibe. Dibe gava însan nexweş dikeve ji xwe, îşê min rehet e dibe. Ez çim ba dim wela we piyê te şikiyayê. Xwe destê te şikiya. Yaw de ka bisekin ana hawara te û li mêjê ye. Te ana rebî dest mêjê te bikevî ez bûya hewayê wî dûr dikim. Ez nahêlim ku li mêj ke. Edem kengê tu baş bûyî tê van li mêja xwe jî qeza bikî, tê li mêjê dijî bikî ka bisekine, ka îlacê te hene, ka melema te heye, tu emeliyat kirî, tu filanî, tu bêvanî. Halbikî di tu wextekî de, di tu zemanekî de fetwa li mêjê tune em viya baş zanbîne. A şeytan awa tîne serê me, şeytan bi vî awa jî me dixapîne. Heta Resûla jê sual dipirse dewam dike. Dibê ey lanetî dibê ê ku dewamlî bi te re hevaltî dike dibê ew kî ne dibê ê ku faîzê dixwin. Ê ku faîzê dixwin dibê dewamlî ez yan bi hev re ne dibê. Pekî dibê dostê te heqîqî kî ne dibê ê ku zînayê dikin pîlek bin zilam bin. Ê ku zînayê dikin dibê wana dostê min dibê. Hevalê min dibê. Pekî dibê hevalê te nav ciya kî ye ê ku bi te re dibê ê serxweş in. Pekî dibê mêvanê te kî ne dibê diz in. Elçiyê te kî ne tu kî çînî ba xelkê dibê ez sêrbaz a. Elçiyê min sêrbaz in dibê ê ku sêra çê dikin. Pekî dibê nûra çavê te kî ne? Te dê em dibin filaka nûra çavê min e dibê pîrek dibe zilam dibe. Ê ku hevdû boşa mîç dikin dev jebe awana dibê nûra çavê min e dibê. Dibê sevgîliyê te kî ne dibê ê ku naçin li mêja cim'ê wana dibê sevgî ez pir ji wan hez dikim dibê. Li mêja cim'ê dibê ew jî ferz e. Ez heta kam nahêlim Di heqê wê wextê cum'ê de dibe ya Muhammed tu zanî ku ayetekî heye Xwedê dibe werin a ez wan men'a wan dikim dibe wana sevgîlê min dibe. Peki Heti Resulullah devam dike sualê xwe. Dibe ê ku qelbê te em pir dişkîne çi ye? Dibe ya Resulullah ê ku qelbê min em pir dişkîne birînê di qelbê min de çê dike dibe ew însanê ku ji bo riza Xweda Li ser pişta hespa siwar dibin diçin cîhadê bi kafira re şer dikin şinge şinga hespê wan şinge şinga binê piyê hespê wan dibê qelbê min dişkîne dibê. Wan hespa dibê zatê mezin ser pişta wan in dibê diçim kafira re şer dikin a dibê wana qelbê min dişkîne dibê. Pekî dibê êk bedena te dihelîne kîne çine dibê ew însanê ku ji dil û can tobe dike li ser toba xwe disekine dibê. Pekî dibe ê ku kezeba te derdixe di perçe dike ew kî ne? Dibe ê ku bi şev bi ro daîma Xweda di bîra wan de ne û tobe îstîxfar dikin dibe ewana ewana mitehelîlin dibe. Pekî dibe ê ku riyê te reş dike ew kî ne? Dibe wela ê ku bi dizî sedeqa didin însana behsa sedeqê xwe nakin dibe. Pekî dibe ê ku serê te dixe ber te li qarşî dostê te ew kî ne? Dibe wan însanê ku cemaeta mezin digihîjin hevdû bi cemaet li mêj dikin, bi xweşikayî bi cemaet li mêj dikin dibe wana serê min dixin ber min dibe li qarşî dostê min. Heta Resûla jê re dibe tu xwarinê çawa dixwî dibe bi destê çepê dixwim. Serê tiliyê xwe dibe ez dixwim. Hevalê te dibe ê xwarinê kî ne dibe ê ku bi destê çepê xwarinê dixwin û ê ku wextê dest xwarinê dikin Bîsmîllah nabêjin wextê têr dixwin nabêjin Elhamdulillah ewan hevalê min ê xwarinê dibe. Em bi hev re xwarinê dixwin dibe. Pekî dibê heta Resûla dibê wextê ku bayê şîddetlî tê bayê pir firtûna ku mezin ku dara radike tê sebiyê xwe li kurê veşêrî dibê ew însanê ku ava nênokê pir dirêj in û herîke te nava nênokê wan dibê ez sebiyê xwe nava wan nênoka wan heriya de dibê ez veşêrim dibê ew der cîkê ew ke ez sebiyê xwe di wir de veşêrim dibê. Dibê Dibê ya Muhammed dibê dibê kurekî min heye navê wî ATM ye ATM. Dibê pîrek dibe zilam dibe kurik dibe qîzik dibe yan dibe însanê ku li mêja eşayê nakin dibê Ew kurê min dibe bi guhê wan da mîz dike, guhê rastê de jî ê çepê de jî dibe her şev, her şev, her şev bi guhê wan da mîz dike dibe. Ê ku li me ji eşayê nakin dibe. Dibe dibe kurekî min ê dinê heye navê wî mitekazî ye. Mitekazî. Dibê vî vî kurê min jî wan însan hinek însan hene bi dizî bi şev sedeqe daye ya bi roj sedeqe daye kes wan de tune bîye ew hebûye xweda hebûye a dibê ez wî miseletê ser wî dikim ji bo ne ku li toplimê bêje wela min îro deh baqnot pere da filan kes min îro îşê filan kes kir min îro wê rê çekir min îro camiyê çekir ji bo xatirê bêje bêje pê fexr bibe çiqa bêje xêra bikeve dibê ew ji wî kurê min jî gureva wî dibê ew e dibê. Çike însan gava ku xêr kê dike pê fexr dibe, xêra wî kêm dibe, îca binde diqede, îca binde ji re hêdî dî gune tê askirinê. Pê fexr dibe çimkî dibe henî. Te kir ji bo Xweda bike henî. Îmana meriv gere bi Xweda hebe dibê. Îca dibê dibê gava ku însan Eger bi şev, bi ro, bi dizî bike wê xêra wî sed be, îca eger ku. Eva ku bêje wê xêra wî here wê biqede wê biqede dibe. Namîne dibe yanî. Dibe dibe ya Muhammed. Dibe kurekî min ê dinê jî heye navê wî Kuheyl. Dibe ew jî gureva wî ew e roja înê gavak cemaet diçe camiyê mele li ser mînberê wê xutbê bixwîne wê waza bide dibe dibe Kil di çavê wan dide û wan di xew de dike ji bo ne ku lî melî godarî nekin wan waza godarî nekin ti tiştekî ji wî feyde nebînin dibe ew jî wezîfa wî ew e dibe. Dibê ez ji te re behsa pîreka jî bikim. Şeytan ji Hezretî Resûlullah re dibêje ku ez wan bi çi awayî dixapînim. Dibê ez ji pîreka re dibêjim wala tu pir xweşik î. Xweşik be ne xweşik be dibê. Hela porê xwe veke, hela porê xwe veke. Çi ye yanî here nav miletê bira xelk te bibîne. Porê xwe vedike dibê. Edê hela singa xwe jî veke, vedike. Hela çîma xwe jî vedike, vedike. Paşê ez pê zikê wê dim vekirinê, vedike. Paşê ez wê dibim, dibim, dibim. Nava gêncan, nava zilam me bi wan xerabî didim kirinê dibê. Bi vî awayî dibê etînim serê wan dibê yanî. Ev jî wezîfa min e dibe yanî. Bira haya wan ji wan hebe dibe va ez ana dibêjim yani ez bi vî awayî wan dixapînim dibe yanî. Pîrek gava bi rê de diçe eger kes wê nebîne dibê ez diçim bala dim piyê xwe li erdê xe kapêke qondira li erdê xe bike qin meqin bira avan însan val vê de rûniştin ber dikanê ne qahwê ne bira te bibînin wan însana li wan dinêrin dibê ez vî awayî dikim ku hû dibê vêya çiqa xweşikel dû diçin filan bivan heta nû ev dû dibin xerabiyê îcabin de mesela. Ya dibê ava vana ez bi vî awayî tînim serê ummetê dibê hetanî ku ez karibim dibê ez nayêm ummeta te ji te re bibe dost ji xwe re bibe sadiq dost îbadetê saxlem bike dibê ez bi vî awayî dikim dibê anî. Dibê ez tiştekê din jî bêjim dibê dibê gava hinek însan li cîkî Sohbeta dînî dikin divê ez çim nava wan ez heta karim ez wan bera hev didim. Eger ku ez wan nikarim van însan dev ji kitêb û Quran û sohbetê bernedin li wê derê en nêzkî ev in ez diçim ez diçim miseletê wan dimin ku wana li hev xin bo van însana herin ba wan bin gidî li hev nekin dev ji wê sohbeta dînî berdin divê. Çi ji min tê dibe ez ê bikim, ava ez ji we re rast dibêjim hûn jî rast guhdarî kin. Ya Muhammed bê tu bizan be ku van tiştên min ji te gotiye tev rast in dibe. Eger ku ne rast bûna ana wê Xwedayê Teala bakî banîna wê min hûr hûrî bikirina ji arvan jî hûrtir dibe min bikirina. Ava min ji te re vana got û hûn jî heta sax min ji umeta xwe re bêjin bira umeta te ji umeta te re bêje. Eger ku bixwazin bigihîjin Xweda bira dûrî min bibin. Eger ku bixwazin nêzî min bibin ava rê min ev e ez ji we re dibêjim. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetê Xweda bin.